Gerînendeya Baxçe û Daristanan a Şaredariya Gela Kantona Reqa dest bi sererastkirina aliyê bakur ji Baxçeyê Panorama yê li bajêr kiriye. Di projeyê de amadekirina sûrê baxçeyê, sererastkirina peyarên derdora wê, guhertina axê û çandina daran, çêkirina rêyên meşê di hundir baxçe de û bicihanîna qadên lîstinê ya ji bo zarokan tê kirin. Baxçeyê Panorama yek ji mezintirîn baxçeyên kantona Reqa ye û di encama şerê Sûriye û pêngava jinavbirina DAIŞ di sala 2015 de zirar dîtibû. Gerînendeya Baxçe û Daristanan a Şaredariya Gela Reqa di demeke nêz de projeyeke nû jî dide destpêkirin ew jî nûkirina Baxçeya Spî ye. بالنسبة للحدائق موجودة طبعا في مدينة. Li bajarê Reqayê gelek baxçeyên mezin hene. Em niha baxçeya Panorama ya li Reqayê serrast dikin. Em rojane wan baxçeyan paqij dikin, av didin, bala xwe didin daran û xizmetên din yên çandiniyê yên pêwîst jê re pêşkêş dikin. Helbet di qonaxa bê de em ê baxçeya spî jê re sererast bikin. المقبلة بإعادة تأهيل حديقة البيضاء.